Çeklên sibaha te bi xêr be. Dixwazim hinek agahiyan di warê amadekariyên 8 Adara îsal de nas bikim. Wê li Helebê li kîjan qadê bê lidarxistin. Hinek hûrgûliyan di warê vê rojê de li gel me parve bik wê baş be. Belê Bêrîtan, dema we jî sibeha we jî xweş be. Ji xwe roja 8 Adarê roja jinan ya cîhanî li te û temaşevanan û li tevahî jinên têkoşer jî pîroz be. Ji xwe li seranserî herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro roja 8 Adarê wê bi coşekî bi girseyekî mezin wê were pîrozkirin. Ji xwe em jî li bajarê Helebê niha bi taybet li cihê şahiyê ne li qada Şiqeyêv yê girêdayî bajarê yê girêdayî taxê Şêx Mexsûd Eşrefî yên bajarê Helebê ne. Ji xwe saet yazdan de wê dest bi şahiyê bibe. Weke ku tê zanîn jî beriya zêdetirî hefteyekê piştî ku daxuyanî ji aliya Kongra Star ve hatiye dayîn rêza çalakiyên cûr be cûr hatin lidarxistin. Bi rastî gelek rêza çalakiyên girîng, balkêş û serkeftî bûn. Ji xwe jî weke bajarê Helebê jî di nava liv û tevgerekê de bûn. Ji xwe em dikarin bêjin jî îro gel bi girseyekê mezin wê beşdarî şahiyê li vê derê bibe. Ne tenê gelê taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî wê ji deverên dîtir jî wê tevlî şahiyê li vê derê jî bin. Mirov dikare bêje jî ku piştî peyama dîrokî ya Rêber Abdullah. Çeklên ez vê ji te bipirsim bêguman te qala hinek agahiyan kir. Tenê qala banga Rêber Abdullah Ocalan kiriba. Li Helebê ji roja ku banga aşîtî û civaka demokratîk ji aliyê Rêber Apo ve hatiye kirin û amadekariyên 8 Adarê hene. Jin di warê vê rojê de û bi pêşwazîkirina vê peyamê dikarin çi bibêjin? Belê ji xwe te dît gelek rêza çalakiyên cûr be cûr bi rengên cûr be cûr îsal li bajarê Helebê jî bi boneya roja 8 Adarê hatin lidarxistin. Bi rastî coş û heyecana jinan ji bo vê rojê gelekî xurt bû, gelekî mezin bû jî. Îro îsal roja 8 Adarê wê bi peyama dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan jin wê pêşwazî û pîroz bikin jî. Ji xwe em dikarin bêjin jî êdî êdî wê gel berê xwe bide vê derê cihê şahiyê. Ne tenê em bêjin jinên taxên Şêx Mexsûd û pêkhateyên ku tê de jiyan dikin, weke ku me behsê kiriye ji deverên dîtir jî wê berê xwe bidin vê derê cihê şahiyê jî. Belê. Çeklên hûn dizanin kijan saetê de wê şahî dest pê bike û heta niha weke dibêjin qad bi çi rengî hatiye xemilandin û hinek agahiyan di warê destpêkirina wê şahiyê de jî. Belê ji xwe wekî ku min ji destpêkê jî me aniye ziman ku wê tam di saet yazdan de wê dest bi şahiyê be. Her wiha gelek axaftin wê werin kirin bi zimanê erebî kurdî. Ji xwe jî komên stran, govend, muzîk wê li ser dikê werin pêşkêşkirin. Ji xwe jî me got jî wê jin bi coşe û girseyekî herî mezin wê berê xwe bidin, wê bi meşekê girseyî berê xwe bidin vê derê cihê şahiyê jî. Ji xwe jin bê navber, bê rawestandin bi rastî ji bo vê rojê, ji bo 8 Adarê pêşwazî bikin. Bi rastî di nava liv û tevgerekê herî mezin de bûn. Belê.